Rewhanî melekê rehmetê ne. Ruknê sisiya baweriya bi kitabê Xweda ye. Sed zuhûf in, çar jî kitab in. Ji sedan 10 nazil bûne ji bo Adem aleyhisselam, 10 nazil bûne ji bo Îbrahîm aleyhisselam, sê ji bo Îdrîs aleyhisselam, 50 ji bo Şîs aleyhisselam. Ji kitaban Tewrat ji bo Mûsa aleyhisselam hatiye, Zebûr ji bo Dawud aleyhisselam, Încîl ji bo Îsa aleyhisselam, Quran ji bo Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bi Qur'anê hukmê êmayn betal bûne. Hukmê Qur'anê û xwendina Qur'anê baqiye heta axirê zemanê. Ruknê çara baweriye bi pêxemberan e. Her zemanekî Xweda însanekî pak kiriye ji gunehan, ji xelqê wî zemanê ji bo xwe kiriye pêxember. Mucîzat daye wan, kesekî beraberiya wan bi mucîzat nînin. 124,000 pêxember rabûne. Ulul ezm yanî mezintirên wan pênc in. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Nuh pêxember in. Yên xudan ummet 313 in, meşhûrê wan sih in. Adem, Şîs, Îdrîs, Nuh, Salih, Hûd, Îbrahîm, Lut, Îsmaîl, Ye'qûb, Yûsuf, Eyûb, Şueyb, Mûsa, Harûn, Yûşe', Îlyas, Elyese', Zulkifl, Şem'ûn, Eşmûîl, Yûnûs, Dawûd, Suleyman, Zekeriya, Yehya, Uzeyr, Îsa û Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhim ve sellem. Ruknê pênca baweriya bi qiyametê ye. Herçî peyxemberê me gotî ji nîşanê her wekî zahirbûna Mêhdî, rabûna Deccal, nazilbûna Îsa, Dabbetul Erd, Ye'cûc û Me'cûc. Û zêdebûna fisq û fucûrê û xiyanetê ye.